Quwet bî ji bo te. Yanî di demeke wiha ku behsa navendîbûnê li Sûriyê tê kirin bi taybetî ji hêla hikûmeta veguhêza Sûriyê giringiya lidarxistina semînerên bi vî rengî yan jî dayîna semînerên bi vî rengî ji bona ke hevok cihê xwe bigire belavkirina hişmendiyeke federalîzmê di nava pêkhateyan, di nava xelkê de, di nava kesên zane de tê çi wateyê û giringiya wê çi ye kerem bike weşan vateyî. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe di nava vê hefteyê de şandeyek ji welatên derve ji Almanya berê xwe dan herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ew taybet ji bo kar hatibûn. Belgenameya ku amade kirînî di derbarê federaliyê de sîstema federaliyê çawa ye, Him aliyên xwe yên neyînî him aliyên xwe yên erênî bi çi awayî ne weke semîner amade dikin û tên li vê derê didin. Ji xwe 28 mehê dest bi rêza semîneran bû. Di nava şandeyê de kesên ku hatî Profesor Eva Safliersborg ew di nav de heye. Ji xwe semînera wan ev ya sêyemîn e ku îro roj tê dayîne ya niha tê dayîn jî wek niha hûn li pey me dibînin li Zanîngeha Rojava ya li bajarê Qamişlo ev semîner tê dayînîn. Kesên tê de hazir hem endamên partiyan hem xwendekarên zanîngehê hem jî endamên rêxistinê bi xwe rêxistina zêla bi vê xebatê radibe û piştî vê hin hin semînerên din jî hene. Her semînerek jî derbarê mijarên taybet de ye. Semînera îro jî bi taybet derbarê şerê Fransiyan ku demên borî de hatibû kirin, bi taybet li bajarê Amûdê li wê deverê çawa bû hem di navbera Kurd û Aşûrî yanî Ermenan de bi vî awayî yanî ev mijar îro têye nirxandin. Niha dixwazim bêhtir ji yek ji rêveberên rêxistina Zêla bipirsim, Raman Sîdo bipirsim. Dema te xweş be. Serçava, serçava hatine. Dixwazin îro ji me re behsa vê yekê bikin. Armanca we ji van semîneran çi ye? Mijarên semînerê hemû yek in ya cuda cuda mijar têne? Zane pêşî Raman Sêdo me ji rêveberê rêxistina Zêla me. Ev proje rastî me ser heşt meha ser kar bikin. Li ser em bêtir li ser mesele federaliyetê û tevgerên otomonî li seraserê cîhanê em dixwazin kar bikin. Sera ser heşt meha em ê kar bikin jê re. Ev karaya bi piştgiriya Îtîhad Ewropî ye û bi alîkariya Navenda Xwendin û Lêkolînên ê Kurd li Berlînê ye. Em bi hev re kar dikin ji bo vê karî. Rastî ev proje îro çend roj em pê de me da meşandin. Doktor Zoxên Kayel ew li ser meseleyê federalî kar kir. Me me perwerde me li cem xwe li cihê munezemê me me da gelek aliyên siyasî nivîsgehên ê ê parêz Parêzerên ê aliyên siyasî her du aliyên Kurd, Xiristiyan, Siryan, Aşûrî me da her kesî li cem me hazir bûn. Ew tedrîb kirin. Do jî em li hola zana bûn. Li wê deka jî me rastiyê her kes hazir bûn. Nûnerê her kesê pêkhatiyên ê deverê jî û ê siyasî jî û ê olî jî tev de hazir bûbûn. Niha em li Zanîngeha Rojava ne. Ev kar Doktora Êva Salfîsebirq tê de ew kar dike li ser tevgera otomonî di salê sêhî de di bin destên Frensa dema ku Kurda û Xiristiyana bi hev dû re destûrek ava kir û dan destê Frensa xwestin ku li vê deka tevgereke otomonî çêkin ew hukmekî zatî federal ser federalî çêkin. Armanca me jê çî dîrokî û federalî ji ber ku Rewşa niha yanî di paşiya xwe de, di paşiya xwe de dîrokek wê heye. Ev serê 100 salan e ku Kurd, Suryan li vê deka dixwazin ku karekî otomonî bikin. Kurda her car xwestiye ku federaliyê ava bikin. Ne tenê Kurda her yên heta kes yanî ew ewla merkeziya a ku di hundirê destûra Sûrî de heye jî xelkê Helebê danîn. Helebên munafese di orta wê û Şamê çêbû, Heleb kirin la merkezî. Yanî mesele ne bi mukewînata tenê bi girêdayî rast e. Federalî piştgiriya piştgiriya demokratiyetê digire, piştgiriya mafên miletan digirin lê ew daxwazeke her kesê demokratî yanî ne mesele ew ji xwe min dixwest nefsa vê muhadereyê me li Şamê jî da, nefsa Doktor Zoxê me li Şamê jî da. Armanc ji federaliyê ne ji hevketin e. Dibê em tişkî din jî bînin ziman, em vêya fêm bikin. Federalî la merkezî ne mafê miletan e. Ew şikil û rengê hukm e, ne mafê miletan e. Her netewek mafê wî ê netewî hene. Lê mesela federalî û la merkezî ew şiklê dewlete ye. Em dixwazin em dixwazin vana ji xelkê re Hêda vê jî bipirsin. Niha ew kesên hatinî çawa li sîstema vê derê dinêrin? Yanî nava nirxandinên xwe de mijarên ku nîqaş dikin sîstema Rojavayê Kurdistanê yanî rêveberiya xweser û dîsa jî na navendîbûnê çawa dinêrin? Rastî yanî dizanê li gor gemgeriyanê û li gor me çîk ji xwe bi ana bîstek din şixulê saetek din jî me herin heya daxiliyê em ê bi wan re rûnên. Li gor em geriyan li saziyê yên bi rastî gelkî dilxweş in jî. Dibêjin yanî heta asteke bilind ew mesele heye lê dibe ku min nerînê wan jî bêjin. Ana min wek nerînê profesora dibêjin, dibêjin rexne dikin ino çima hilbijartin tune ne. Çima hilbijartin li vê deverê tune ye, ev devereke wilo pêşketî, devereke di Sûrî de. Yana hilbijartin li vir çêbû. Ji wan re got, me got hilbijartin çêbûne, çi tevdî çêbûne. Lê ew bêtir yanî ew şiklê federalî ew gelkî jê hez kirine û piştgiriya wê digirin û ew pêşketina wê jî dixwazin taybet Doktor Zoxên yanî dibêjin şiklê federalî wê yanî behsa wê dikin rêveberiya xweser nêzîkî wê yayê bi gelekî lê em tev dizanin mesela rexne rexneyê mesela xidme xidmeguzariya ku li deverê çêdibe ew carna cêlo dikin geşê me yê xas de em ji xwe re dimeşin yan em di tirimbêlekê re dimeşin dibê ev çima wan ev çima wan em dibêjin rewşeke derbas lê weke nîzamil hukm weke rêveberiya xweser bi rastî gaveke herî bilind di Sûriyê de hatiye avakirin dibe ku bibe li ser Sûriyeyê tevahî lê Pêşketin, bêtir pêşketin maf dibê tê bên xuyakirin. Ew dibêjin niha di rêveberiya xweser de gerek mafên netewa bêtir bên xuyakirin. Yanî meselen îro ji xwe me got me bi Zanîngeha Rojava jî me nîqaşê bikin, Merkeza Dîrasatê yên Suryanî jî reke yanî çima medreseyê Minhacê Suryanî, medreseyê Suryanî ew Behsek wilo heye ana em li ser kar dikin, em dixwazin vir di kar bikin. Rêveberiya Xweser dibe ku pêşkeve, dibe em wê bêtir pêş bixin. Em weke Munezema Zêla em amade ne ji çi re em karin xwebera û profesorê dinyayê em bînin li vê deka bi kê re rûnên bi ji wan re bê muderibê ê mehellî yanî Mamostên ê ê xwecihî em karin wan wan bigihînin hevdû ku karibin bi hevdû re nîqaşê bikin bi gel re rûnên. Ev em karin bikin. Spas dikin ji. Spas ji te re. Spas be. Belê Aras ev bûn mijarên ku têne nîqaşkirin. Bi rastî bi taybet mijara federaliyê û nenavendîbûnê ku îro behsa nenavendîbûnê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê kirine ji bo wê jî têkoşîneke mezin hem di aliyê siyasî de Hem di aliyê leşkerî de tê kirine. Ev daxwaza her kesî nenavendîbûn e ku di sîstema Sûriyê ya nû de pêk were, mafê hemû gelan tê de were bicihkirin. Ji xwe ev civîn jî berdewam dikin. Dîsa jî ji bilî ev civînên ku werin lidarxistin jî şandeya ku hatî jî wê serdana hin saziyên rêveberiya xweser bike da ku mijarên heyî bi hev re nîqaş bikin. Belê nûçekana me Cûdî Elî gelekî spas. Bi rastî jî mijareke gelekî hêja ye. Bi taybetî ji bona kê fêhmkirin û têgihiştina vê têgîna federalîzm di nava xelkê de were belavkirin ku nayê wateya parçekirina tu dewletekê. Gelekî spas ji bo te û mêvanên te û min bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn.